Solîn Osê, Zanîngeha Rojava me, ez ji Qamişlo me, emrê min 23 sal e. Temenê min 14 salî bû û min dest bi resim kir. Asî ez wek zarokek çûçik min şexbitand tiştekî normal bû her kes wilo dike. Hêdî hêdî ez pêş ketim, bêtir ez bi aliyê hunerê diçûm. Kêfa min gelekî jêr hat û ev tiştaya hêlîş ez bigêm vê astê. Rastî dema min ê dora min bin gelek ji wa mesela cam bû gelekî dema min dikir, jinapa min bû gelek ev jî te dî cirapa min kuliya finûn dixwend gelekî dema min kir. Desteya Çandeyê Cezîrê de dawa min kir ji bo komxebata tebqa. Em çûn şixulê hefteyekê li wê de man, me dirisiman di şêwekarî li wê de me tablo çêdikirin. Her fenanek wî pêşniyar dikir çend tablo çêkin. Me pêşniyar kir tablok tenê min çêkir. Mewduek ixtaran di ser xwedawenda jin jê dibêjin Vînus û ew mewdua me jê dibêjin teşrîh fenî. Ew şiklek akademî li wê de şixulî. Rastî mewduayê me ser tenewû û cemal seqafî bû. Ew yanî Cemal kafet mukewînat li mujtema cemala wî tiştî hebû, seqafeta wî tiştî xweş bû. Qala cemalê dikirin bi şekil am fe Vînos ket bala min de ke ez bi resmî. Min xwest ez xweşikbûna jinê di vê resmê de derxim. Ez şixulê heftîkê pê bima. Zehmetiyê me kişand tune bûn rastî. Bes carna wilo te dî fenal mezacî dixerbite. Yana di wela min ti zehmetî gelek li wê de nekişandin. Cew gelekî xweş bû. Ev jî ji xwe ji ber xwendinekê min çêkir. Min şeş sala huner xwend. Ev Vînos Elîhet Cemal e. Li cem Yunan, Îxrîq tu vegere li tiştê wayî berê tê nas bike û tê bibîne jî. Ev ya Îlah Cemal Xwedawenda jin a herî xweşik li wê de ye. Çima min resiman ji ber ku bala min gelekî kişand û kêfa min gelekî jêr hat. Ew timsal e. Çima destê wê û nigê wê jê kirîn ji ber ku timsal e. Ev wek zilm û zora ser jinê ser daye. Min got ez piçkî derxînim vê zilm û zorê. Heta ana jî ev zilm û zor ser jinê ye. Em daîmen li hurriyet li mera digerin, em bihewlînin tiştekî bikin, em wê ji vê çikê derxînin, ji vê zilmê. Ez dixwazim bigihînim civakê ku bes we hişt Azadiya jinê çêbibe wê jin gelek tiştê xweş ji wer bike. Wê jin gelek tiştê xweş ji wer bike. Navê min Hîve Ismaîl e, ji bajarê Kobanê. Ev sê sal ne dest ji karê şêwekarê dikime. Ez pir pêşengehan de beşdar bûm. Ê sena wî de bû du car û werşeta emel tebqa jî beşdarê bûm û him li Kobanê jî beşdarî pêşengeha bûm û him jî ji mehrecanan de beşdarî bûm. Û ev tabloya min çêkir. Ev tabloya min te dî em êşegê me pir e, êşegê me Kurdan. Me pir êşek dî, me pir ezab heyata xwe dî, me koçberî dî, me pir zilm dî û me çiqas êşek dî ji zarokiya xwe de heta meziniya xwe de. Yanî heta em çiqas bi emir mezin bûn Lê me hêviyê xwe bi tiştekî qut nekir û em tim hêviya emelekî ne û ê emelê me jî yanî em dixwazin were cî û zata jî ê were ciyê jî yanî em bînê dixwazin ê bibe yanî em çiqas çûkiyê xwe heta mezinê xwe lê bes em ti carî dest hêviyê qut nakin yanî em tim hêviyê ne û ê emelê me werine cem e. Vê derkê te dî çavê xwe menakê didê yanî çiqas hizn tê heye çiqas êşek tê heye nefsel wext te dî rê wî çiqas kal bîye. Rê xwe gî gewr bûne êdinanê û dirêj bûne û tecaîdê wecê wî her yek menake êşegeke yanî dibîne xasete dedî çavê wî pir dipeyive yanî hendirê xwe dikê çavê xwe dipeyive nefs li weqt pencere dinêre yanî hêvî her tiştî ye hêvî yanî emelê xwe bistîne kêfxweşbûnê xwe yanî bistîne yanî ew pencera hêviya tiştê li hêvî ye. Ev risma min rengê zêtî çêkir. Rengê zêtî ez bi qelem resm nakim fewren bi rîşê min dest pê kir. Eno wextê tu bi rîşê dest pê dikî mana kir tu bi qelemê çêkî mana kir dê. Wexta min rîşê çêkir ew derbê mana çi ew hebê di hendirê wî ew rîşa dikeve hendirê wî û derdixine. Û reng jî zata wedî rengê sûr û reş ew wexta xumûd, êşek, elem. Û rûyê we cê wî didî şewq û didê kê ew jî ino hêvî û emelê xwe jî re were û kencê wî jî zaten em dê tev de. Ê libsê Kurdan e. Wexta min pêşniyar kir ez vê tabloyê çêkim, ji zaten te dî em gişkî êşegê me Kurdan yek e, em ku de darin êşegê me yek e, kêfxweşbûnê me yek e, her tiştê me yek e. Min ji ber wî hawî va tabloya îxtiyar kir. Yanî kê mewhiba xwe çi dahê dest me terikin. Te dî mewhibe ew jî çîrokek e. Çîroka milet dibêje. Yanî her tabloyek çîrokeke her kesî ye. Yanî her kes xwe tê de dibîne. Ez xwe tê de dibînim, tu xwe tê de dibînî, her kê te xwe xwe tê de dibîne. Yanî giyan difesirîne. Ez dixwazim her kes mewhiba xwe çi be dest pê bike û neterikîne û tiştê hundirê xwe derxîne derve.